Niha jî zebera xwe dime cem şirovekarê siyasî ango çalakvanê siyasî Şêro Sivûk da ku em ronahiyeke bêhtir bixine ser proseya bazirganiya petrolê ji navçeyên bin destê PYD de bo navçeyên bin destê rijêma Esed de. Mamoste Şêro dem baş berdewambûna proseya veguhastina petrolê çi şirove jê re tê kirin? Êvar baş kak Zinar ji bo te û temaşevanê Ark TV û hemû Proseya firotin û veguhestina petrolê. Belê kak Şêro bibûre kerem ka. Kak Şêro. Dixwazin hebkî wilo dengê min dike kak Zinar? Belê kerem ka. Belê em dixwazin wilo tiştekî ji hev dûr bêjin di dinyayê de tiştek bi fewda çênabî yanî bi xerabî nehatiye. Avakirina dinyayê, çêbûna însan, çêbûna tebîetê ew heger ne ne xwedanek jêr hebe wê na anî bi ser hevdû de wê helbet tebîet yanî wê ew ji xwe re xwe bi nîzamek ji xwe re danîbe û ev jiyan li ser xwe peyda kiribe. A ev tiştê ku çêdibin kak Zinar wê helbet ne wek em difikirin bi fewda çêdibî yan jî hema kî hat wê ji xwe re gavekê bavêje. Ev tiştê ana çêdibin kak Zinar di sala 2011 de li Rimêlanê de hevpeyman çêbûne îtîfaqî navbera pkk û dewleta Sûriyê de û garantor yan dewletê garantor yan dewletê damin wek Îran dewletek xurt di dinyayê de yî di mentiqê de yî di her derê de yî kes bera qe em nefikirin Îran lawaz bû ya Îran çû ya Îran hîna dever hemû destê wê de yî, pênc dewlet hene destê wê de, ji bilî gog polîtîka wê yan jî siyaseta wê li gelek deveran bi kar tê. Ji ber vê yekê em nikarin xwe ji bin wê bandora hanê jî derxin û ne Îdara Zatî jî û ne PYD jî û ne pkk jî. Ê gog xwe ji ber van îtîfaqiya bide alî, îtîfaqiya gog rimêlan çêbûyî di navbera rejîmê de û û pkk de û ev dewletê damin evê hevalê nîzamê gog iqtîsada xwe gişt li ser kirin welatê xwe li ser kirin tenê ji bo ev nîzama hanê neyê hilweşandin tu nikare petrolê jî ji ser wan qut bikê dewletek wek Emerîka hatî qanûna Sîzer yan jî ev qewanînê nih derxistine ser wana Qeyser ji bona dewleta Sûriyê heta ana ew jî nikare rê bigire ma yanî mero ji xwe re tê bifikire ma Emerîka nikare Teyarekê derxist ser wan kemînan yekê tenê biteqîn wê hemû vegerin birevin. Baş e, pirs di vir de ye mamoste Şêro, pirsa girîng di vir de ye. Ez dixwazim zelal bikim kak Zinar Qurban. Ji ber Amerîka kari lê Amerîka ji ber wî garantorê goga em behs dikin navê wî na Îran e. Amerîka hîn jî nikare yanî wek em difikirin Amerîka bibe yan jî Amerîka Wek dibêje darkê sehrê destê wê dê wê her tiştî bike ne bi wê ew tefkîra gog em dikin û berî ana jî me gotiyê îdara Emrîkî bi xwe îdarek yanî heta aneka wek Trump emîlê Rûsan e emîlê Tirkan e emîl yanî Trump bi xwe bi şexsê xwe ez dibêjim ne ne bi tevahî hikûmeta Emrîkî ya wilo ji ber vê yekê jî Emerîka jî nikare vê riyê ji ber wan bigire ew îtîfaqî di navbêna gelek Wek dibêje hûta çêbûye, qatir jî, şirketa qatir jî û hinek hûtin apoçiya jî hene di hundirê Qamişlo de ne. Heta roja îro petrol dere cem menatiqê ê Ceyşulhurr, Bêçî, ê Murtezeqa heta roja îro yî dere menatiqê DAIŞ heta yanî sê deveran dere dewleta Tirkiyê heta aneka. Ew hîn girêdayî wan îtîfaqiyatê ku çêbûne 2011 de navêna van dewleta de Baş e mamoste Şêro, mamoste Şêro bes deqekê di vir de. Amerîka qanûna Sîzer sepandiye bi ser Sûriyê bi giştî de yanî weke te amaje pê kir ji ber çi Amerîka rêgiriyê lê nake yanî Amerîka bi xwe jî em dikarin bêjin ev proseya veguhastinê bi razîbûna Amerîkayê û Amerîka glopa kesk jê re pê dixe heta ku bi asayî tê bicîkirin bi rê ve çi? Kak Zinar ez dixwazim vê rastiya hanê bînim xwanêkirin. Yanî Amerîka ana jî min got ne sehra Şemşûnî yan jî darkê sehrê yan darkê Mûsa destê wê de yî wê dinyayê diguhere rastê gelek tiştê dinyayê li ser mêzêna wê hatine sekinandin yanî ew diparêze lê ne her tişt wek em dibêjin Amerîka di gelek deverê dinyayê de Nimûne pir in, feşela xwe anî der û jê reviyayî. Ne bes reviyaye, revek pir xerab jî reviyaye. Amerîka tevî ku qanûna Sîzer derxistî heta aneka garantorê ku li ser vê petrola hanê here ji nîzam re ji serê sedî ji îtîfaqiya wan û pa pkk de serê sedî pênc digê pkk heya 15 ê din hemû dire ji nîzamê re lewra li aliyê nîzamê îro wek îro litra mazotê û benzînê di sidî heya di sid û 50 wereqiyê ji ber pirraniya petrolê dire wê dikê ji bo wilo li cem me buha dibe ji ber kêm li cem me dimîne ji ber vê yekê wê pir buha bibe. Li ser pirsa te dîsa ez tekez dikim, Amerîka nikare rê li ber Îranê bigire heya dawî ji ber Îran garantor e, bitaqê wê pir in, hîn Libnan heye, hîn Yemen heye, hîn Xelîc heye, hîn hundirê Sûriyê bi xwe heye, gelek dever hene, Iraqê heye, Îran kare hereketê bike heya hundirê Efxanistan, Pakistan, Amerîka nikare heya dawî rê li ber bigire û qanûna Sîzer li ser tesbît bike. Baş e mamoste Şêro, yek ji armancên qanûna Sîzer hişkkirina jêderên darayî yên rijêmê bû lê di dema niha de genim bo rijêmê diçê, petrol bo rijêmê diçê. Em karin bêjin bi vî awayî rijêm wê hîne çend salekî din jî berdewam bike û krîza Sûriyê bi giştî wê berdewam be ango çareserî jê re di dema niha de nayê kirin. Berê kak Zinara dibêjim belkî min bersiv pêşî da te yanî ser dîsa ew garantorê piştgiriya nîzam digirin divê hemû tişt here ji nîzam re yanî ji bilî petrolê ji bilî xazê ji bilî yanî divê genim heye nizanim pembo heye xudra hîn heye gelek şînkayî heye hîn jî girêdayî wan îtîfaqiyatan e yanî dixwazim ez te bibînim ziman wextê ku Cemîl Bayix derket Bi xwe dibêje ev îtîfaqî ev ev petrol a dewleta Sûriyeyê ye, ew dibêje garantorê ku li ser wî na sekinin û karin her tiştî pê bikin ji wan re dibêje ev tiştê çê dibin ne bi destê min e ew bi şirketa ku hatî yanî em nikarin em bi îtîfaqiya xwe bi girêdayîne ban dike PYD jî û Mezlûm Ebdî û hemû alîgirê xwe di hundirê Sûriyê de em bi nîzama Sûriyê bi girêdayîne bi her tiştî em bidêne bi genim bi Bi ceh be, bi pembo be, bi çi be divê em bidênê. Petrol be, divê hûn ji îtîfaqiyê xwe dernekevin ji ber garantor qebûl nake. Yanî dewletên damin wek wek Îran, wek Rûs, wek ew evana vî tiştî qebûl nakin ji ber vê yekê mecbûr in vî tiştî dikin û Amerîka jî vî tiştî zane ti carî Amerîka heya dawî Îran razî neke ya Îran nede alî ji ber xwe û ya Rûs razî nebin ya wan nede alî ti carî nikare ev deriyê zêr û xêrê li ser Nîzama Sûriyê bigir wek te jî anî ziman hîn dûr e dewleta Sûriyê yanî divê întîxabat jî çêbin û ez bawer im wê wê Beşar dîsa bi ser keve û çend salekî din jî me hukm bike îja bi rengekî dîmoqratî û ne îja ka heyanî kengî gog yanî çîroka gog ev nîzam her û Beşar her û yan jî serê nîzama Sûriyê wilo bi vî rengê ku em difikirim xweşî Ez bawer nakim nêzîk herin. Baş e mamoste Şêro pirsek di vir de heye. Rijêma Sûriyê dema ku petrolê vediguhazê ji navçeyên bin destê PYD de di vir de li gel PKK rêk dikeve yan li gel berpirsên PYD? Dîsa dubare bik kak Dema ku rijêm dema ku rijêm petrolê ji navçeyên bin destê PYD vediguhazê bo bin navçeyên xwe. Proseya veguhastina petrolê. Rijêm li gel PKK rêk dikeve Qendîl yan jî li gel PYD li Qamişlo? Dîrekt li gel Qendîl û bi zilamê Qendîlê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de û ji ber ev tiştê ana ku em çê dibînin û fesla xan û gava diştexilî û ev tiştê ana çê dibin hemû hîna wek dibêje Qendîl xwe hereket nekirî ew nekiriye. Ana her tişt destê Qendîl dibe, her tişt destê PKK dibe, hemû tişt bi destê PKK û zilamê wê û hewtê mafyatê wê û ew kadrê wê nî ku mesûlê melefê betrolê bi xwe yî di hundirê Rojavayê Kurdistanê dire ew betrol dire hundirê Sûriyê hîn Qendîl ew berpirsiyar e tiştekî ne Amerîka jî ez bawer im ew yanî bi dîrekt tê tine û tiştekî ne PYD wek em wan dibînin hinek şexsiyat yan jî îdara zatî wek navê wan kirine wezîr û wilo û tiştin henekpêkirin in. Ji ber ew tiştê ku ana çê dibe hevdana pera û kadro her tiştî dikin ew giştik yanî qendîl bi xwe ne ti kes nikare nêzîkî wan bibe. Kadro kare ji serê amûdê heya binê amûdê xelkê teştîh bike û pera ji wan bistîne û ev jî girêdayî van çîrokê qendîlê her tişt bi qendîl dibe PKK dibe. Baş e mamoste Şêro yek ji armancên. Danûstandinên Kurdî-Kurdî dûrkirina Qendîl û pkk ye ji Rojavayê Kurdistanê. Dema ku rejêm li gel Qendîlê rêk dikeve. Di vir de çi nakokî navbera Qendîl û PYD'ê de em bêjin çi dibe ku danûstandinên dikin. Her wiha çi bandorê li danûstandinên Kurdî-Kurdî jî dike ev berdewambûna rêkeftina rejêm li gel Qendîl, pkk. Kak Zinar ez dibêjim belkî berî ana bi cenabê te re û li ser Ark TV jî em ev gotina hanê gotî ez ê ana dîsa dubare bikim. Em yanî deng ez banga xwe digînim hereka kurdî tevahî enekese û birêz Feslax eno heger hîn li me dinere yanî ana ti mufawedata dikit hindirê di hindirê Rojavayê Kurdistanê de Tu ne li gel PYD dikî û tu ne li gel yanî wek em dibêjin Qendîl jî dikî, tu li gel Îranê dikî. Ana ev mufewedat li gel Îranê dibin. Wek çawa Dihok Hewlêra yekê û Hewlêra dua û Dihok jî ew hemû jî me li gel Îranê dikir bi şeklekî xêr mubaşer. Ana jî em van mufewedata li gel Îranê dikin. Ji ber wilo dûm dike ev zê ji wextê serê kaniyê çûyî heta roja wek îro em hîn negiyane çi encama û çi wek dibêje tiştekî li ber çav. Heta ana tevî ku Amerîka tê jî Amerîka hîn xwe nekirî garantor, hîn xwe nekirî raî, Amerîka tenê ji wan re dibêje ez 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 bes li we dinerim temaşe dikim, ez muraqeb im bi erebî. Lê îtîfaqî heta aneka Îran dike, heya çi radestê wê bi serî keve, heya çi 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 yanî çi wateyê yan jî çi wek dibêje heya ke yanî çi wateyê em ê karibin Xwe ji bin destê Îranê derxînin ku Baş e mamoste Şêro, mamoste Şêro, Amerîka, Amerîka dibêje ew ê ku pabendiyê bi yasayên, yasaya Qeyser neke, Amerîkayê bi tundî wî siza bidê. Di vê wateyê de dema ku ev prose tê encamdan, rijêm, PYD, pkk, yanî di demeke nêzîk de an ku çaverêkirî de Amerîkayê wan siza bidê. Kak Zinar ez dîsa dibêjim heger Amerîka cidî baye li ser van tişta wek dibêje tekez bike û karibe wana ji hevdu qut bike wek ew dixwaze wilo zû bi zû wê karîba bikiraye ji wextê ku qanûna Qeyser ya Sîzer hat tebiqandin. Heta aneke em dibînin Amerîka tiştek ne me neandî ne betrol ji ser nizamê me neandî ne genim me neandî ne ew yanî heta aneka jî mufawedata dike ew zanik ku Îran berpirsyar û Qendîl berpirsyar e, ew însanê ku em mufawedata bi wan re dikin di hundirê PYD de tenê textik in û tenê ji wan re awamir tê, telefon tê, wilo bikin, wilo bikin. Yanî Amerîka heya ku Îran bi vê qeweta xwe mewcûd be, ez bawer nakim ku Amerîka karibe bi vê rehetiya hanê wan jê derxîne yan jî Amerîka karîba vê rehetiyê Ew bikirana wê li gelek deverê din jî bi ser ketaya de û ne ne Îran nêzîk bû bi ser wan ve bû Gelek yanî de'm dikir. spas Belê. ji bo yê çalakvanê siyasî Şêro Sivûk ku tu bi min re bûy.